Birêz Îman dema te xweş be. Niha çi pirsgirêka çemê Cekcek heye? Xelk beriya demekê gazin dikirin digotin bêhn derdikeve. We jî projeyek dayî destpêkirin êdî gazinên xelkê berdewam dibêje çima hûn ê ser bigirin. Ev çi heye? Spas ji bo we. Bi rastî tevahiya miletê Qamişlo ê ê nêzî çem ê di ber çem re çê gazina çem dikê ji ber bêhna wê û bi rastî ev gemara tê de jî nexweşiya peyde dikê. Rast. Çareserî beriya bêhtirî salek du sala projek hate çêkirin yeke jîngehî bû ji bo jinûvejîna çemê Ceqceq, paqijkirina wê, derdora wê çawa bibine park û gulîstan bi rengekî ku li gor standardê jîngehê bin. Ev proje ji şaredariyê re hate pêşkêşkirin. Bi rastî nehate pêş. Niha ji bo vê pirsgirêka çareser bikin wê ên wê ser dirêjahiya 400 metrî di hundirê bajarê Qamişlo de wê binê bîton kin û ser wê bîton kin û li ser wê bîtonê jî wê avahiya sûkeke bazirganî çêkin. Belê, mamoste Îman, projeya we baş e, serkeftî ye. Pirsgirêka bêhnê. Belê, projeya we serkeftî gaveke gelekî baş e. Çima ew kesê gazinan dikin dawa çi dikin? Dibêjin ser çem negirin, bigirin, êdî çi dibêjin niha piştî vê projeyê ku we dayî destpêkirin? Ne me daye destpêkirin. Em ê ku li dij projeya em disekinin, em weke grûpek ji civaka sivîl in, em bêjin ev projeya ku şaredarî derdixê li holê tiştekî ne li gor standardê jîngehî ye û niha zangonê ê navdewletî hemû ji bo jîngehê dibêjin dibê çem çênabê bêne girtin û çem çênabê bendavê gelek sêre ser bêne avakirin ji ber gelek pirsgirêka çê dikin. Ji bo wilo em naxwazin ev projeye ha bi pêş de herê. Em vin rawestê û projeyê ê berê ê ku ji şaredariyê re hatiye pêşkêşxistin ê ku ser bingeheke jîngehî jêr hatiye pêşkêşkirin ew wî naçêkê ne viyê ku herê çem ji Qamişlo hilênê û bifetisênê bîtonê û sûkeke bazirganî li ser ava bike. Belê mamoste Îman. Niha proje ji hêla şaredariyê ve hatiye destpêkirin. Win weke Êdî Koma Koordînasyona Parastina Jîngehê û li dijî vê projeya şaredariyê nin. Çima hûn li dijî wê nin? Ji ber ku çemê Cekcek ne çemekî normal e, ne çemekî paqij e heta em ê bêjin wele bera ser wê vekirî be. Hûn çi proje di nava destê we de hene û çi pêşniyara ji we re pêşkêş dikin? Kerem bikin. Çem heger gemar bê çareseriya wê na ne ser wê girtina wê na ye. Ji ber xuda tu digirê tu bêhtir ava tê re derbas bê cehrîn dikê û tu bêhtir tê hêlê bêhna ku berê li derdora wê tenê bû wê niha bêhtir derkevê Qamişlo û çemê Quwêq li Helebê weke dibêjin mînakeke gelekî mezin bû. Berê hate girtin dûv re nas kirin gelek tedayî li xwe kirin. Sala 2009 de dest pê kirin tiştê ku girtin vekirin. Û li bajar û welat nedî jî eynî meselê hate holê. Ji bo wilo proje heye ê ku komek ji endeziyara ê ku dabûne şaredariyê çawa di avê paqij kê, tu çawa dorayê bikê gulîstan, tu çawa vî çemê ha bikê cihekî ku bêhna xweş jê tê û cihekî ku miletê Qamişlo xwe di ber re çê karibê rehetiyê bibînê. Ji lêra ku niha jê aciz dibê. Ev projeya heye em dixwazin wî pêşxin lê ev ê ku li serê bigirê çênabê. Ji ber ne li gor standardê jîngehî ye. Tiştekî li dijî jîngehê ye ev projeyê ku niha bê karkirin li ser ji hêla şaredariyê ve. Îman li gorî te heta ku ev cemaya weke te dibêje were paqijkirin û êdî were guhertin Wê hêza şaredariyê heye heta ku tiştekî bi vî rengî bike, projeyek bi vî rengî? Bi rastî ez bêjim şaredarî niha bêjim belkî aboriyayê baştir bûye îsal ya dua gotin meclisê bî wê ê çêkirin li gor eqda îctîmaî. Em gelek rêxistinê ê li vê dirê hene ê ava bûne û ji bo meseleyê jîngehê em kar dikin. Em karin li hev rûnin û çareseriyê bi hev re bibînin û heger em nikaribin çem dirêjahiya wî ne em hemkî ser kar bikin, em karin vî projeyê ha bikine qet qet û em li ser bi hev re kar bikin û em alîkariya ji bo wê bixwazin. Ev na em karin çareseriyê bi hev re jê re bibînin lê em nikarin ji pirsgirêkê xwe bazine pêşî de em pirsgirêk ne meztir di pêşiya xwe derxin. Ev ne çareseriyeke stratejîk e ji bo jîngehê li vê dirê. Belê Îman şaredariyê çi ji we re got gava ku ev projeya han pêşkêş kir ji we re? Çi gotin dan ber rê xwe? Gotin ku we nedîtiye projeyekî gelkî xweşik e wê gelek mol lê çêbin wê pêşketinê li Qamişlo çêkê lê em we em em ne nîqaşa vê xala ha dikin em nîqaşa ku ti tê vî çemê ê ku nasnameya Qamişlo ye niha tu werê ya dawiyê Qamişlo ava bûye û çêbûye ji ber Vî çemê ha bû. Ev çemê ha hişt em çê bibin. Nasnameya bajarekî sax e. Tê ê wîna fetisênê çênabê. Tu nikare bêjî herê zê çemê Sîn li Parîsê qut kim û çênabê zê ez ê ê Danûbê fetisênim yan ê Times evê ku navdar in li dinyayê. Karê xwe hemû dikin ji bo wa çema paqij kin. Em ê çima ên li cem xwe em ê çem fetisênin. Tiştekî nasnama me ye û tiştekî ku em karin bi rengekî baştir bi jîngehî ser kar bikin û bihêlin dereke ku bêhna me lê vebê, dereke ku em serbilindiya xwe pê dibînin weke bajar, weke kultur, bi rastî ji bo wilo nayê qebûlkirin yanî. Belê, wekî din heger razî nebû êdî çi alternatîf di nava destê we de hene? Heger ku şaredariyê got vayê ez projeya we qebûl nakim û projeya xwe êdî pêk anîn, hûn ê çi bikin? Bi rastî ev civak ya me ye û ev çem ê me ye û em ê vî welatî ne û şaredarî jî ya me ye. Lê li vî bajarî heger nakokî di navbera me û saziyê me de jî çêbibin derin hene em herin xwe bigihênine wana ji bo em alîkariyê bixwazin vî tiştî çareser bikin. Rê li pêşiya me hene niha me Em ê tewqî'ê xelkê xwazin, me dengê xelkê bilindtir bikin ji bo vî tiştê hene û em ê gihin kesê ku parastina eqda îctîmaî dikî ya civakê xwestiye ser bingeha jîngehê û rêzdariyê ji bo wê ne. Ev îdara zatî rêveberiya xwe ser ser vî bingehê hatiye avakirin. Ji bo wilo divê rêzdarî jê re bê kirin û çi saziya ku kar dike divê jîngeh bingeha çi karî bê û çi gavê wê bê. Ji bo wilo nayê qebûlkirin û em bisekinin ji ber tiştekî wilo hatiye tiştê niha ji bo ceq ceq çê dibê tişkî gelkî mezin e. Ji bo wilo jî em ê gavê xwe bi rastî em ê em ê xurt kin û em ê gihine dadgehê jî ku goya dawî hatiye. Belê. Îman bi rastî ev mijaraya gelek carî me xistibû rojeva xwe de. Gazinên xelkê hebûn, digotin ser çem yanî diva bi pirsgirêka çem êdî çareser bibe. Şaredarî gelek carî me kirin mêvanê xwe, me got êdî çi alternatîf di nava destê we de hene gotin sergirtina çem êdî me girtiye. Bi rastî me wek we lêkolî nekiriye, em negihatin negihaştine wê astê êdî em fêm bikin bê çi mesele ye. Helbet we baş lêkolîn kiriye bi hêviya ku hûn bigihêjin çareseriyekê bi hev re bê ku pirsgirêk derkevin di navbera we û şaredariyê de. Herî kêm jî şaredarî ya gel e û hûn jî ji bona kê gel vê jîngeha han diparêzin. Gelekî spas Îman Îbrahîm, Koordînatora Koma Koordînasyona Parastina Jîngehê. Gelekî spas.